Dem baş, demjimêr nehê sibehê ye. Em li beramberî Saziya Rêveberiya Giştî ya Veguhestinê ya Herêma Cizîrê ne. Li vir hemwelatiyên Herêma Cizîrê tên da ku erebe û tirimbêl hetanî motorê diling tomar bikin. Rojane bi sedan kes li ber vê saziyê dicivin da ku karê xwe biqedînin. Em jî îro li vir in da ku li gel we zanibin ev kar çawa dimeşe û hemwelatiyek bo tomarkirina tirimbêla xwe çiqasî dimîne hetanî ku karê xwe xelas bike. Em biçin nas bikin. Navê min Amir Yusuf Mistefayî ji bajarê Qamişlo min ji vê dikê min ji taxa Xerbî min. Wela min hatin siyara xwe bisecilînin. Siyara nihêt xala nihêt gumruk kaxetê gumrukê wêna nîzamî ne. Dîs hatin vê dikê muayene kirin ku ji bo roja tescîla 26 mehê dan me. Eva ana em hatin misecilîn kamîlan bi îcraatê hindir çawan wê ji me fehs bikin siyarê û çi sura an hewiyê wana xwestin û şehada me û ewraqê Niha berê me li ku ye em bi ku ve dirin? Anekê siyarê bin bin hingarê ji bo xatirê fehs bikin lê binerin. Wê binerin bêjin mezbût e ne mezbût e ewraqê na erqamê şaseyê ma şaseyê na nîzamî ne. Ê wekî din em herin cê derîba xwe bidin bê çi qêsê ji me dixwazin em nizanin bê çi qêsê. Ana vam derbasî hingarê dibin ji bo fehs bikin mezixîn wacibê xwe rabin bine bê erqamê siyarê mezbût in ne mezbût in. Ji vî tiştî dekirin û dûr em heya Anke dora şebaba xênî me yî heya dora me bê meşî înşallah. Ti zehmetî bi te derbas bûn, gazinê te çi ne, tiştek heye tu. Xwedê heya anke ti gazin tune ne bes mesela darîba a malî bi rastî te nas kir çawa kaxeta gumrikê yan ji me a darîba a malî yani siyare nayên seclandin ille ev darîba a çikê hebe û em amilê adîn yani vê darîba hanê ser çi mesî yani taba taba salay heya ev siyara hanê pere Kurdan ser heya siyara me çêbû bi rastî yanî ne nû heqîqeteke ve ya. Darîba ma ji me dixwazin ser vî tiştî yanî ez nizanim ji bo çi darîbe yanî ev gazinê me hevkî ji ber vî tiştî niye. Yani wekî din saeta wan xweş. Ez Serdar Têlo, mesûlê Lîjanê Fehsê ê Sahat Agişa. Min kir karê me li vir fehsa seyarayî. Seyarê îdxalê îcraatê bêtir in. Em wê dadixin ewel çî tedî em gumrikayê dinerin em wê çînin gumrikê ka gumrikayê nizamî ya ne nizamî dû re em seyarê fehs dikin piştî fehskirinê em li bin wê dinerin li bin çeperê dinerin ka seyare qese tê de heyî tê tune yî em erqamê yê dinerin piştî em ekidî bîn û seyare tê tune em seyarê disecilînin. û îcraatê xwe ja dûr e dikemilîn. Ev bi nisbê seyarê ê îdxalê. Ema seyarê ê Sûrî ev ê din ew jî dîsa em li ewraqê wa dinerin, kerta Sûrî dinerin ka kerta wî nîzamî ne nîzamî ye, mizewer e ne mizewer e û wekî din em muqarene dikin kerta wî Sûrî bi waqieyê seyarê. û em seyarê dinerin ka seyare ti eyb ma eybê yê tune û dîsa ew jî îcraatê yê dikemilin. Seyarê ê îdxalê ê tecdîdê ew jî ruxsa me li cem e. Em ruxsayê dinerin, em wedayê seyarê dinerin ka ev seyare mezbût e dîsa em dîsa di deqiqên ser vê seyarê ka ewil mezbût hatî seclandin dîsa îcraatê din dikemilin. Me bide naskirin û niha li vê derê fehsê dikin û bêhtir şîrove bikin karê. Karê me vê dike em dijna fenînê a seyara. Seyara ewel car tê ew seyara tê cem me bi şekil am em gişî fehs dikin muayene dikin. Tabi seyara nû çek bêv heye qes ma qes ew zere yanî ev karê me ye û tu seyara bi. Ser vê kaxezê çi agahiyan datîn û ji me? Malumatê mesen neyê çî siyahê cêbê marka wê Hondayê kirazê wê Santa Feyê tarî sin'ê pîdeyê kûrî ye kûrî lewnê fiddî mesen tarîx sin'e 2005 meselen mazotê ya bazînê reqema şasêr ku tê bin kursiyê de ya di bin xeta de yem datînin ku de em datînin û meselen hinek cih hinek yemîn wesetê arîda arîda hinek yemîn xeltê heseb serê û meselen çend dûlav in îtareyê em datînin ededê wan sewanatê me çar in meqedê ji meselen şeş min ya çar min datînin û ewel car dema reqema rehê em dûr tênê fî ey xas meselen xas yanî hinek am tên heseb serê. û dixwar. Piştî niha hûn vî karî bi dawî bikin wê berê seyarê li kur bi wê her ku. Berê seyarê ê li hewşa xwe hewşê bi sahê bi sefîne û her mekteba qanûniyê ewil û a di dua siya û çara. Niha piştî te wêneyê şahsê girt, ew wêne ji bo çi ye? Em sûretê şahsê digirin, em tabi'in em vedibara wê re ferq dikin. Ji bo siba eşkalek tiştek çêbê vir de, em wir de em reqema şahsê vegerin, em sûretê vegerin, em bitabiqênin. Taban em pelka fehsê re jî tabiqên exta me exta tê de hebin vir de wir de. Em pê re erfaq dikin ji bo wê. Piştî ku fehs bi dawî bû wê çawa? Fehs bi dawî bû ana îca reîsê lijneyê wê ser ewraqa wê boqeyne û ja wê here icraatê xwe xurfa ewil teşabuhat in, dûre îdxal e û dûre ruxset e û dûre pere ne û icraatê xwe bikemilîne û dûre wê bê nemra xwe lêxe û wê seyare derkeve. Niha jî yek ji karmendên vê odeya yekemîn ku xwediyên trompêlên xwe tomar dikin, serdana vê odeyê dikin bi me re ye. Dem baş em te nas bikin, karê we li vir çawa ye, çend karmed tê kar dikin û bêhtir sîstema karê xwe bi me bidin şîrovekirin. Dem baş heval te bi xêr hatine. Em Emmar Mesûlê Mekteba Qanûnî ev li vir xurfa qanûniyê ye. Em sê hindam cem me heye. Li vir karê motor jî û seyare jî dimeşe. Li vir mekteba qanûniyê tetqîq wereqiya heye û tetqîqa elektronî ê teşabuha meselen teşabuh ser seyara û motor heye, motora dizî, heciz heye. Heme li vir hene û wekala jî li vir hene. Tetqîq wereqiyat jî li vir e. Karê vê odê nas bikin, çend karmend hûn tê de kar dikin, niha kesî serdana we dike hûn çi xizmetê bo wî pêşkêş dikin? Em wextê ku tê cem me em hewiyê jê distînin û pelka fehsê tê cem me em jê malûmatî dadixin, malûmatê siyarê dadixin. Em mehder fehsê didênê tê cem hevalê me jêr deqîqîne malûmatî kamil ka tişaştî heye tişaştî tune ye. Wextê ku xilas dike jêr diweqeyne û dir xurfa siyar xisayê moqet. Odeya sêyemîn em bi hev re karmendê vê odê nas bikin û karê wan nas bikin. Dem baş em te nas bikin û karê we li vê odê çawa ye? Dem baş ez navê min Jala ye. Karê me li vê odê rixsen em rixsê mueqet jî din û rixsê esasî jî em din. Vê dekê rixsê mueqet em din pêşî muraceetê em suretî wî digirin em melûmatî îdxal dikin ê wî jî û ê seyarê jî û îda kerteke mueqete ser sê heyva ye. Sê heyvî wî xilas bin vegerê dîsa cem me vê xurfê em rixsa wî esasî dinêrin. Em gihane odeya dawên bi hev re karê vê odeyê nas bikin çi ew ji xwediyê ku trombêla xwe tomar dike çi ji wan re pêşkêş dikin. Dem baş em karê we nas bikin. Dem baş ji we re. Karê me li mekteba maliyê a mudîriya muwaselat piştî ku karê muraca bi dawî dibe tên mekteba me em weslê malê ji war qut dikin ser esasê siyara we meselen çi siyara pê re bin ser wî esasî wesla we qut dikin dirin racin lewhê xwe ji hingarê Li ser wî esasî em weslê xwe dikin sê meha tên ruxsê xwe stîlam dikin li Mudiriya Muwaselat. Ji destpêkê heta dawiya tomarkirina trimbêl û erebeyan me bi hev re nas kir. Em ji we bipirsin, wek hevserokê Rêveberiya Giştî ya Veguhestinê ya Herêma Cizîrê Birêz Hesen, rojê çiqas e xelk serdana vir dikin vê saziyê? Dem baş were em xêrhatina we dikim rastî we kar dît çawa dimeşê. Taban muwaselat sazîke gelekî berfireh e û karekî eşqe ye û dexta. Yani kesê muraceeyê giştî tevlî gotin karûbarê xwe li muwaselat xilas kê zêde 200 heta 300 însanî yewmiyen bi nav tê seclandin serdana muwaselat kê. Taban muwaselat çar saetê me li bajara hene. Yani her bajarekî weke vî karî dike. Ji bo ku me rehetiyê bidin milet her bajarekî mesehe çêkirine. Niha me ser sîstema vê dê mudîriyê dibêjin. Meselen siyara di vê fetrê de niha ji xwe eşqe çêbûye. Dextek ser çêbûye hemlak derketê ji bo siyara û matorê milet hemû jî werine qeydkirin. Taban hêviyê me çi ne miletê me jî hemû me re alîkar bê. Belkî dextek ser me çêdibe em nikarin ve hejmarê zêde em vî miletê hemûkî yanî bimeşênin. Em dixwazin milet jî em ne wek sîstema berê dewletê heta em newne girtin anî hemla çêbin em werin matorê xwe siyarê xwe qeyd kin. Em dixwazin her keskî ji xwe re li xwe mezênê matorê wî siyarê wî kerta wî xilas bûbê wextê serdanê bike belkî ev eşqa helo cem me jî çênebê. Ê me ser vî esasî milet em dixwazin bad me vê sîstemê wextê me re ne arîkar bê belkî dinya jî germ e milet belkî gazna jî dike ino dinya germ e û karê me heye rastî jî û dexta we jî dide vê derî dît çi dext çêdibê ev hemû jî dibê çê dextek li ser saziyê. Rastî karmendê me jî yanî saet heşt û nîva de em kar dikin heta saet sê jî we çavê xwe jî dît yanî ev kar xilas nabe. Çi ji me divê? Xwe min ê ev bipirsî mekanîzmeya karê we li vir çawa ye, beşên we çi ne û endamên we çi qas in? Niha karê esasî û lê tê meselen siyare derbas bê de vê derî hindamek li wê dê em bijinê de tenzîm dor dor qeyd dike. Li gorî meselen derfeta ku meselen em di vê rojê de derbas kin yanî min rojê 50 60 siyare jî derbas kin. Û em heta 80 not matorê jî pê re fehs dikin. Teb'an sîstemayê çawa ye? Tenzîm dor wê dorê dênê her deh 12 siyare em derbas dikin lijna fehsê. Lijna fehsê siyarê qeyd dike wê ê xurfa tetqîqê. Ka ev siyare hatiye qeydkirin derekê nehatiye qeydkirin li ser wî esasî tişê qanûnî ye. Kaxetê wî qanûnî hene meselen berazmay malî ye, kaxeta gumrikê ye, kaxeteke trafîkê jî pê re ye. Ev hemû qanûniyê tê meşandin meselen ka li sala se ya tê xurfa dua tê sîstema me belkî wedî jî sîstema me ser çar xurfa ye yanî me danûstandin miraci'a gelekî neberdaye saziyê sa hindamê wan çar xurfa de çê dike xurfa dua îtxal dike tişê got meselen lijna fasê îtxal dike lijna siya rixset dike mueqet sûretî wî digire bêje va rixseta te halo a çawa û xurfa çara maliyê li wê dê perê xwe disênê û dirajê nimra xwe diçê li vir Belkî li derna de meselen tiştê ku meselen em eşê istengiyê û milet jî istengiyê şebeke xwe dibê. Şebeke ne girêdayî me ye. Carna şebeke xwe dibê miraci'ê wê saetekê dua mênê tê gaznî çê dibê. Tê dibêje wela em ber meselen em exirîn. Texîra me çi şebeke tê giştî ve girêdayî. Ser esasê Bakurê Sûrî carna tê xwe dikir em vê zehmetê dikişên. Wekî dî jî wek kar dît di meşê rast e eşqe heye û em jî bi hêviya her kesî ne ji miletê xwe ne ku me re alîkar bê û em jî sozê xwe dine vî miletî heta ji me were em nahêl hindam hemû tê de kar kin danûstanê Muracea re û kar xweş bimeşê û em kêfxweşî miletê xwe xilas Gelek spas. Gelek spas ji we re jî û kêfxweş in bi hatina we jî. Belê bi vî şêwazî karê tomarkirina erebeyan û tirimbêlan li vê saziyê tê qedandin. Hetanî kar û barê saziyeke din em nas bikin, bi xatirê we.